بله بینرت وار میدیا دنها دا اصل دارستانا ناحیه زاویتەی ما وەکە دیار دوهی ئاگرێکی gelekî mezin berبووە vê daristanê û heta niha agir bi temamî hatiye kontrolkirin. Tîmên bergiriya şaristaniyê dihûkê û her wisa tîmên fermandeya polîs û daristanê jîngehê berdewamin bi hûndê ku evî agirî kontrol bikin. Heger kamîremanê min yê harîkar bît û hindek dîmenan buha bidete diyarkirin ku diyar pişt min heta niha agir nehatiye kontrolkirin û agir bi wan dara ve evêt ku pêştir agir vê keftî. Li goreyî ew zanyariyê dest var mîdya keftî heta niha zêdeyî pêncî dûnemê erdî sotîne û her wisa hizaran kaş li vê daristanê sotîne ku gelek ji wan dara temenê wan an ku bêjin jiyê wan zêdeyî pêncî salan bûye ku mifakî gelekê mezin digihan de jîngeha sunûrê nahiya Zawîtey û bi şêweyekê giştî bû sunûrê parêzgeha Dihokê jî. Dîsan min vê wê jî bû hewa bi te me diyar kirin heta niha egerên vê rûdanê nehatine piştrast-kirin ka ev rûdane ji encamê çi bûye herçende hindek dibêjin ji sedemê şorteka karebê bûye lê heta niha xuya nebûye ku bêjin ev rûdane ji egerê şortê karebê bûye ji ber hindê lanê fermî hikûmet û dîsan tîmên bergiriya şaristanî serqalê hindê ne ku bizanin ev rûdane ji encamê çi çêbûye ji ber wê yekê ew berdewam lêkolînê ser vê babetî dikin. Belê bînerêt var mîdya ev ew zanyarî bûn evêt ku ma bu hewa da diyarkirin her zanyarîyekan û her pêşatekan û li derbarê vî agirî em ê bu hewa bidene diyarkirin.